Belê temaşevanên birêz li ser vê diyardeyê em ê rawestin, diyardeya revandina zarokan, revandina ciwanên jêr 18 salî me mêvandariya birêz nivîskar Mahir Hesen ji Almanya kiriye. Birêz Mahir dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Me dît ku êdî çekdarên PYD'ê zarokên Ereb jî direvînin ku ev zaroka Ereb ya ku hatiye revandin ji Harit ji taxa Eltay ya Qamişlo hatiye revandin. Gelo Ev diyarde eger berdewam be wê çi bandorê li ser civaka Kurdî û Erebî bike? Zor spas, silav bo te û bîneran. Dem baş. Revandina zarokên di bin temenê jêr 18 salî de yek ji pirsgirêkên li devera di bin rêveberiya pkk de ye. Ew têkçûna ewlehî û aramiyê jî bi xwe re peyda dike, bengeha jiyanê armanc dike, tevahiya pêkhatiyên li deverê li Kurdistana Sûriyê Wate çi mesîhî bin, çi kesên ereb bin, çi kesên kurd bin. Ew dixwazin pêşerojê hilweşênin. Wisa jî diyar e ku ev nehiştina zarokan, qedexekirina hebûna wan di şer û pevçûnan de bandoreke negatîf li ser siyaseta pkk dike û ev kar û kiryanên wan a kê jî wek em tev zanin ne li gorî amûrên navnetewî yê ku banga parastina zarokan dikin. Lewma pkk hewl dide ê bide jî ku tixûba li ber parastin û pêşvebirina mafê Zaroka dayna. Li dijî ragihandina bê, li dijî navendên hişyarbûyê ku li ser revandina zarokan bi rojane dine diyarkirin ku tevî şer û pevçûna nebin. Ev ev jî xwesteka pkk ye ku têkîniyeke milîtarîzmî bi çand, tevger, bi awayên ramanên Kurdan ve girê bide ku bêgoman welatê me bi ber bi rewşek awarte ve bibe. Birêz Mahir. Kekê min dixwaze belê. Baş. Mazlûm Kobanê wekû fermandarê Qesedê di sala 2019 an de rêkeftinek bi Netewên Yekgirtî re îmze kiribû ku êdî zarokan zarokên jêr 18 salî çek nede çekdarkirin. Her wiha Nûrî Mehmûd berdevkê bi navê YPG'ê jî her dem û demekê de yanî radigihand ku zarokên jêr 18 salî di nava refên çekdarên wan de hêzên wan de tune ne. Gelo ev kesên ku yan jî biryara leşkerkirina zarokan, revandina zarokan ji kîjan alî ve derdikeve li Rojavayê Kurdistanê? Em timî dibêjin û diyar e ev rêveberiya PYD ya ku îro li Rojavayê Kurdistan birêve diçe û hemî dezgehên wê di bin biryara pergala leşkeriya pkk de ne. Destwerdanên PYD'ê tev plansazkirî ne û eşkere ne û di hemî ew warên jiyanê de ev raman û felsefeya ku bi bi bihaneyên cihreng ji hêla pkk ve a ku li li pey hev têne bikaranîn, tunekirina bi hevrebûna şaristanî û civaka Kurd ji hev dixe, dixwaze nifşekî nezan, hovane ava bike ku ji boî berjewendiyê xwe pêşerojê bi wan bikar bîne. Ev kiryarên wan a kêm em tim dibêjin ne tenê revandina zarokan e. Yanî demê civaka Kurd xistiye çerxekê de û ew çerx her berdewamî dizîvire, naraweste, rewşeke tehl bi ser miletê miletê me de aniye. Ev dema ku em dibêjin revandina zaroka perwerdiya wan a kê ser çi awayî tê kirin jî dixwazin bi afirandina xeyalekî kûr û dûr û bê berpirsiyarî alfabeta alfabeya şoreşiyê bi wan a kê didine nasîn. Lê mixabin wa pê dixapên. Dema Mezlûm Ebdê bê û kesên dî filan û ilan ev kesên rêveberiya PYD'ê dikin li wê derê hemû jî ber berde bê berpirsiyan in. Ti bandora wan kî tune ye û em timî em dibêjin. Lê ji miletê me tê xwestin, ji tevgera kurdî tê xwestin, ji her kesî tê xwestin. Ez min dixwest vê pirsê ji te bikim kek Mahir. Çi ji nivîskaran, ji ragihandkaran, ji rojnamevanan Ji tevgera kurdî ji her aliyekê civaka sivîl tê xwestin ku li hember vê diyardeya metirsîdar raweste. Kekê wek hem diyar kir ji her kesî tê xwestin ji ber pkk miletê me ber bi rewşek awarte ve bibe. Hebûna pkk bandoreke wê encameke zehmet li devera me yê domdar be. Ji ber vê yekê ku em dibêjin timî bê têgeheke berfereh wekî pergaleke rewşenbîrî, sazûmanî, bê rengekî di asteke rêxistinî û rewşenbîrî de li dijî van pêgeha bête bête kirin ku karibin berpirsyariyê hilbigirin bê çarekê bi dest ve bînin. Îro ne bi awakî rêxistinî bê, kes ne ku bi rêxistinî karibin vê berpirsyarê bikin, pkk narawestê, pkk yê berdewam bê. Ji ber ser va karî kiryarê wê nake, eva 40 sala vî tiştî dixwazê. Ji ber dixwazê ku nifşekî di bin baskê xwe de xwedî bike, dijî tevgera kurdî rabê. Ev kesê ku dirabin yek hişmendiyeke tenê yeke hişk heye li dijî hemî siyasetên Kurdan e. Tu çi awayî dibînî tenê dibê felsefa me biratiya gelan ê baş e ku dema em ji wan jî dipirsin wê jî tiştekî jev dernaxin. Tenê ser hişmendiya pkk hatine avakirin, pkk jî berjewendiyê xwe bi wan kar tîne. Belê. Baş e Kekê Mahir. Yanî îro wek em zanin 78% şer nemaye li Rojavayê Kurdistanê. Tevî wê yekê jî zarok têne revandin. Yanî mebest û armanca revandina van zarokan çi ye gelo? Kekê min ne şer şerê tenê şerê ku diracê çek û tu berê xwe bidê senger û çepera wana kê tu vekerî û bervaniyê ber welatê xwe de bikî. Şer jî şerê zanistiyê û zaniyê ye. Gerek e diracê çeka xwendinê tu miletê xwe rizgar bikî. Ne bi çeka sîlah tu biçê çepera bêje va ez ê miletê xwe rizgar bikim û diparêzim. Ev projeya pkk ye. Belê. Dixwazê sivîla bi çek bike. Dixwazê ramanê leşkerî belav bibe. Vê îdeolojiya nezanebûnê nav wa de belav bike. Yanî weke saziyeke civakî bi taybetî bi şêwazên jiyanê ve girê bide. Yanî ev nehevsengiya rewşa ewlehî derdixe holê. Ev val diyar e ji bo her kesî. Va her tişt diyar dikin û teqez dikin ku armanca pkk zelal bibe û wekû me dît bê çawa li Kurdistana Tirkî 40 sal e dev ji xebata xwe berda, îro bê li Kurdistana Tirk li Sûrî zarokê me direvênê û tevlî şerat dike bi navê parastinê û bi navê rizgariyê û bi navê xebatê şoreşê. Gelek spas ji bo birêz Mayer Hesen nivîskar ji Almanya tu me re bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.